Silav roj baş, evar baş hevanno, hevîdikûn te başin, selametin. Îşev me bername ji wara vekiriye. Hevalî ku dixwazin xwe îfade bikin li ser vê yasaya pêvaş wê, li ser mijarên cuda, li ser mesela şerê ku İsraîl Amerîkayê li hemberî Îranê dane dest pê kirin. Li ser gelek mijarên cuda ku rojhilata navî eleqedar dike, Kurdan eleqedar dike. Kîjan heval bixwaze dikare were tevlî be aha mij wara lînk şantiye ez car dibişînim. 16 baroyan di derbarê vê yasayê de fikrê xwe beyan kirine, piştgirî didin vê yasayê, ew jî tiştekî nû ye. Ku ez vî hema bînim ser ekranê ji bo em bizanibin ku bername me ji gel re vekiriye bila dayî mal vê derê be. Hevan lo ji kerema xwe re werin tevlî bin. Yani bernameya ew ye. Di vê naberê de hevan no ew yasaya ku em behs dikin, yasaya çarçovê çû ber destê Tayyip Erdogan, yasaya çarçovê ya ku ji 12 maddeyan pêkte. û dehê tebaxê li jineya giştiya parlamentoya Tirkiye hatibû erêkirin, pejirandin. Ji bo erêkirinê weke dî beşa dawî ye ji Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan re jî hate şandin. Di dengdanê de hûn zanin 467 parlamenteran dengê erê bikaranîbûn. 87 parlamenteran jî dengê na bikaranîbûn. 7 parlamenter jî bêalî mabûn. Yasa navê wê çi ye ew yasaya ku em behs dikin di rojên pêş me de wê zêdetir were nîqaş kirin. Bihêzkirina hevgirtina neteweyî û yekbûna civakî ye. Di nava raya giştî de wisa tê naskirin. Yasaya çarçovê jî tê gotin jêra. Yasaya kok jî tê gotin. Êdî kî çawa fehm dike bila fehm ke. Yasaya çarçovê, yasaya kok yani ev yasaya yeke me weke kokekî bifikirin. Piştre di derbarê meseleya Kurd de, di derbarê militanên tevgerê de wê yasayên din lê werin zêde kirin. Yek ji meseleyên ku dihate mereh kirin, Selhedîn Demirtaş, Abdullah Öcalan dikevin ber vê yasayê, nakevin ber vê yasayê. Ew mesele bû. Lê di derbarê Abdullah Öcalan de hê derdorên AKP, rayedarên dewleta Tirkiyeyê ku bi yasayê re eleqedar dibin hê xwe îfade nekirine. Lê ji bo Selhedîn Demirtaş dibêjin ew jî dikeve ber yasayê. Vaya tiştekî baş e. Lê hêvî ew e, hêviya milletê me, hêviya me hemû ew e. Her kesê ku ji ber meseleya Kurd û Kurdistanê îro di zindanên dewleta Tirkiyeyê de ye, werin berdan. Ew muhîm e. û xebatên ji bo Kurdan nebe sûç. Tiştekî din jî heye, me dikare li ser nîqaş bike hevan no, yani ez ê ji we bipirsim. Em weke millet, milletê Kurd, weke netew, çima em mecbûrê yasayên Tirkiye ne? Çima ê me, milletê me yasayê me tune ne, qanûnê me tune ne? Çima em li gorî qanûnê xwe di heyatê de tev nagerin û em li gorî yasayên Tirkiye tev digerin? Vaya hinekî rûmeta me dişkîne ya rastî. Me jî dixwest heremekî me hebe, navendekî me ê siyasî hebe, ku bikaribe qanûn û zagonan çê bike ku em jî wekî milletê Kurd li gorî wan qanûna tev bigerin. Yani qanûnê ku ez behs dikim, ne qanûnên ji bo rêxistinê, ne pîvanên rêxistinê û ê saziyan. Qanûnek netewî hebe ku hemî partiyên Kurdistanî tê de bi cih, yani tê de cih girtibin. Gotina wan tê de derbas be, yan jî erê kiribin. Wê demê yani biryarên zehmet bin jî em wekî milletê Kurd em qaîlin li gorî van qanûna tev bigerin. Yani qanûnên xelkê çi dikare çêbe? Yani qanûnê xelkê ji bo me çi ye? Ancak dikarin me efû bikin, ancak dikarin me bê per û bask bikin, qanûnê xelkê me bê çek dikin, qanûnê xelkê serê me ditewînin. Bana qanûnê xelkê ne? Yani tu mesela hûn hêvî dikin ku dewleta Tirkiye ji me re bêje hebûna milletê Kurd dibe garantî be, milletê Kurd bila xwe bi xwe rêve bibe, qanûnê xwe çê bike, bila bi zimanê xwe perwerde be, zimanek qedîm e, kevn e. Em weke dewleta Tirkiye em rê nadin ku ev ziman ji holê rabe. Bütçeya me bila qurbana milletê Kurd be. Em ê mektebên Kurdî vekin, em ê mamosteyên Kurdî bigînin. Em ê pergalekî wisa ve bikin li temamê Tirkiye bila pergala tercümaniyê pêş bikeve li hemî mehkemeyan, bila dozgerê me, hakimê me, sewciyê me, parêzerê me
بلا کردی زانبن کردی خو ifade بکن و demet çi dibe hevanno zarokê me gencê me wextê diçin mekteba kurdî eger bizanibin ku di dawiyê de perwerdeye bi kurdî bi kêrê jiyana wan tê bi kêrî debara wan tê wê demê zêdetir meyla xwe didin ser kurdî eger tu bibêjî perwerdeye bi kurdî di dawiya dawiyê de bi kêrî tiştekî nayê tu nikarî pê bixebitî û tenê ancak tu tirkî zanibî tu dikarî divê dünyayê de bi rûmet bî bixebitî perê xwe qezenşikî debara xwe bikî wê demê çi dibe herkes mêla xwe de ser tirkî yani ji mecburiyetê yani hûn jî zanin her yek ji me belkî ne hemî kes ama tu bizanibî ku di dawiya perwerdeyiya te de tu $10,000 digirî mehe kîjan ziman dibe bila bibe tu fêr dibî yani tu xwe dî serê ke kadar dengê te tê anha mi dengê te bihîst tamam tamam ya dîmenê te ne müsait ve ne meseleye tu keremke tu li ser vê yasayê tu çi dibêjî serê te de çi derbas dibe keremke Gelek spas di rastî de baweriya me hiç ji welatê orqa ez xwe bê orq yani yani hengî gelek Kurda dikujin ez zû dibêjim hiç baweriya min ji wan nîne rast e lê dijmin ji wênekê fêm nake got îsanê ê qarşiyê te ji wê fêm bike tê bi xweşikayî wextî got fêm neke tu mecbûrî bi zorê bi çekê herî ez ê ji wê bawer dikim ya wextî gayet baş bû yani çawa halo paş ketin hemû ciwanê me hemû îsanê me di rexê rojeva kuştin ama ew dixwazin ew gula ji ware tevêjînenê çawa lo çê dibe ev tiştekî xelet e lê îmkanê me tune be em çawa bikin îmkanê me şer tune be em çawa dikarin li hember wî dijminî şer bikin em çima tirsin ez nizanim neweke İsraîl neweke Amerîka yanî em Kurd gelekin divê em netirsin em bimirin em jî feda ne yanî hemî îsanê me jî ez jî xwe feda dikim divê her kes jî xwe feda bike yanî got te qewedeke mezin derxist înşallah em ê pêşkevin yanî mala te ava Abdülkerim Çelik elbet tu dikarî werî tu pê linkê dikî ew linka ku miştera şandiye tu pê lê dikî dikarî werî xwe ifade bikî mala te ava Adar gelek spas dikim berxudan merheba Merhaba serçava şev baş mamoste mala te ava tu çawanî sağ bê spas dikim me kut baş bê elhamdülillah tu ji ku tevlî bername dibî Elhê tevlî bername dibî mamoste ser çava baş e wê demê ka tu li wê derê atmosfer çawa ye milletê me çi difikire yasaya ku derketiye fayda wê Vallahi yani millet baweriyayî pê tune ku tu rastî bêjî ji ber çi bawerî pê tune ye ji ber ku dewlet hê gavekî ciddî bi rastî neavêtiye yani tiştekî Kurda hê Kurd yani Kurd weke Kurd qebûl nekiriye hê ji Kurda re dibêje terorîst yani hê vî navê li wan dike hê em ew dibêje ez ê ji xwe yani ez ê wisa bikim heya her hilbijartinek di serê wan de heye wisa xuya dike ew dixwaze ku bi vê hilbijartinê bi ser keve û peyvî re dîsa wek berê bêje min süreç xiste sarincê de hete demekî dî yani ev ya wisa xuya dike em ê ji alê dî ve hebûna vê sürecê çawa ye îro insanî me ku nayê kuştin em zehpê keyf xweş rastî jî ev qazancekî mezin e serkeftinekî mezin e êşê dayîka hat neseknanin yani çi qas ku insanek gava ku ew bê ere îro ku insanî wî her çi qas ku em bêjin sürecê ne baş e ji alî venînê ew ke jî lê ji vê nakeve yani tiştekî pir baş e insan ku wextê neyê kuştin insanê me yani ev bi vê jî keyfxweş in ama ji alê dî ve û ji alê bawerî vebêje dewleta Tirk tic carî jî yani ew bawerî nedaye me
û texmînakim bidêjî. Çi qadî bêje jî kete tankasî jê re çêbû di milê roja ava de ew wê ji ber wê bonê vê sûrecê da dest pêkirin yanî got bi wê Kurd xwe bi Amerîka bigirin, Kurd wê xwe bi İsraîl bigirin. Di wir de jî bi rastî Kurda qalisî kir Birêz Bedran. Ez ne insanekî wisa ez bêjim wala ara reşem bîrim û ez ê tevî zanim na. Ama tiştek ku xuya dike. Bi rastî jî ku di wê demê de Kurda bi İsraîlê re diyaloga dabane dest pêkirin, Kurd li roja ava jî û li vir jî îro ne divê rewşê de bane. Wê sûreç bi rastî birêve çû bane. Halo sûreç yek alî birêve neçû. Wê bi her du aliya birêve çû bane. Çimkî wextê ku tu bi hêzbê yani îro negot bê Kurd qelse yani timametî qelse na. Lê hêzayî wek hengî tune. Çi qajên bêjin îro ew hêza me wek beriya sê meha pênc meha tune ye. Hûn viya ji me bêtir dizanin. Hem di alê Rojava ve hem ji alî ve de çimkî Kurd erê em dibêjin Tirkî aniya dîre be çima doh wê ewkî li Rojava çêbû ev bi teyla Tirkiye bû yani Tirkiye got ka ez Kurda ew ku bikim yani wê Kurd çi refleksê nîşanî me bidin yani hêzekî wa heye hişmendiyekî wa berê heye û li ber xwe bidin an na wisa ew kir yani ev ya bilîndiyê bi zanebûnî bi pisporê vî tiştî kirin em ji xwe re çete neçûn pêşa wî gelî û ew gel wisa ew ki nekirin yani kî bêje çi bêjin wala hêz bawer nakim ji sadî sa çav xwedê heqe ez zanim ku mîta Tirka çû wê derê van insana organîze kir ket pêşa wan de ku vê van insanê me wisa li wan xistin Yani tehammüla Kurdan gibi. Ka Kurd hatta hem li Bakur hem jî li Rojava Kurdê çi bertekê nîşan bidin tehammüla wa ji vê yani hava re heye an tune ye heger hebe xwe tamam em ê weke xwe dilê xwe dewam bikin eger tune bê em ji mênekî xwe nerm bikin Malatya bakan yani Samîm jor. Kerem ki. Doğa haftana xwe bidomîne Samîm bikin jor. Tamam. Yani van insanê vî awayî gerek hinekî partiya demê jî hişyar bê yani hinekî destê xwe li masa bixe tamam çiqa em bêjin partiya me em wisa çê nabe partiya me her tiştî ce em nikarin çavê xwe jê re bigirin yani gerek ew bike bersiva gel bide yani îro ew emeşiyan nevedirê ne ku herê vê dirê heme du gotina bêje bisekine ya bila tiştekî wisa bike ku gerek ji bo Rojava gotima ne wisa kiriye qîma me nayê madem hûn sûrecekî me re tiştekî me re dikin hûn karekî me re dikin hûn dixwazin bi me re biratî bikin aşîtî bikin pêşî hedef Rojava yani wextê ku Rojava bi ser bikeve bi rastî jî gerek vê dirê ew nekin yani piştgeh nekin ferqa vir û tune ya valê Bedran ha îro var hilat mesele var Rojhilat jî berçava ye ne Rojava tenê ma Rojavaya me Rojhilat ne me na gerek Kurd ji her alî yani hişyar bê başûr İran ew çend insanê melbûrê şehîd xistin yani gerek melbûrê qiyameta kirban rastî me em tev jî em di vir de maqasiyekî zehf ew kira di vir de masî zehf çêbû dalê Kurdîtiyê de yani gerek wek berî yani tamam ma vê sûrecê ew wisa kira eger vê sûrecê tune bana wallahi vê Kurda qiyameta kirban ji bo gelê başûr ku wisa ew İranê wan mişeka avêt o insanê melbûrê şehîd xistin kendi Kurdisa bêden mabû ama di vir de Kurda qelsî aslında qelsîtî şaşişekî mezincê derket belkî hevaletê dî jî hebin mêv ez zamanê we zehf nekirin pêşkêş dikim dem bi dem ez ê dengê gel vekim û werin xwe îfade bikin. Samî merheba bixêretî. Gelekî spas silav û hürmet Mamosta Bedran. Dengê min xweş dêt ha? Dengê te pir xweş e. Gelekî spas malî ava. Bi rastî jî ki herçend ez başûrî me ez didît ez Tirkî fam nakim ez Tirkî nikarim meselê çapemeniya Tirka bişopîne birya insanî wekî te welat parêzîn wekî te ez vê pêvajûyê çi naflê dikin bila bikin nizanim em vê dişopînin. Mamosta Bedran bi rastî jî ki yani hinekî nizanim çawa bêjim tiştê veşartî hene em fam nakîn nizanim çawa ye. Lê tiştê wisa baweriya me vê van tiştvan mezakeranîne
çava bêjî yani vê 5 sal tê kuşîn şer va mal xirab kirin va her tişt bi tiştî nizanim biçûk tiştê çawa dibit baweriya min nîne bi rastî û lê tiştek din ji ez meraq dikim bi rastî jî eger ev pêvajoya ev muzakire di navbera rêber Apo û Kurda da û Tirka da bit tinê eva bin bawerî wê dîsa em bêhne xapandin eger hêzên girantûr hêzên navdewletî terefê sê hebit baş e nizanim heta vê gavkê tiştek nizanim tu wek rojnamevan tiştekî wisa heye terefekên din heye di nav vê meselê da. Niha mesela xapandinê de ez dibêjim qê em zelalin. Niha tiştê ku dewleta Tirkiye pê me bixapîne tune ji ber ku me bi riza dilê xwe biryar daye em çekandayînin. Mesela dewleta Tirkiye hebe tune be. Weke stratejî, weke hedef, armanc êdî me gotiye em çek û sîleh bikarnayînin weke milletê Kurd ji bo em bigêje hedefa xwe rêyên siyasî em hildibijêrin. Vaya qasê ku me ji tevgerê fehm kiriye ev biryareke dervayê Tirkiyeyê biryara me a milletê Kurd yani a Partiya Karkerê Kurdistanê. Mamosta Bedran rast e. Mesela dewleta Tirkiye tiştî ku me pê bixapîne tune em bêjin qanûn derxistiye hin hevalên me li gorî qanûnê tevgeriyan û derbasê Bakur bûn çûn Tirkiye. Hemî bi hev re naçin ki eger biçin wê derêjî xebata xwe bi rêyên siyasî domînin. Yani tabii elbet bi qasê ku ew dibêjin em nizanin navbera wan da çi qewmiye ji ber ku her tişt ne şeffaf e ne zelal e em tam nizanin çi çêbiye navbera wan de. Zanî Mamosta Bedran tişteke yani ev insanê werin ji Ewropa bên ji Çiyê bên yani nabê siyaset bikin hêsta zindaniyên me de hemû ev insanê zindanê da derdikevin nabin siyaset bikin tu yê çi bikî tu yê wextî ta tu bêper dimînî ya vat tiştê gelekî ser di fikrim yani me jî min qebûl nakin bi rastî. Tabii tiştê tu dibêjî merû fehm dike vana hestên welatparêziyê ne ked û emegekî 5 salan heye şehîdên me hene gaziyên me hene me aniye heta derekî û merû naxwaze ew destkeftên me zerar bibîne weke rojavayê Zanî Mamosta Bedran tişteke dihe di hindek bendê wana da dibêjin meselen evê kî were mefajiyê bigirit kî mefajiyê nagirit ev insanê polîs kuştin evê niza kî kuştin kî ê zarokê me kuştin kî ew ê wana xelat bikin wê gundê me şewitandîn bacaret me tehtê erdê kirîn wê PKK Kurda çi cara kimyasal bikar neaniye wan her tişt me kiriye. yani dibe ew jî yani divê derê de pîvanên me divê bikevin dewrê yasayên me ê Kurda jî bikevin dewrê yani her du alî mesele wisa ye dibe du alî hebin vê derê de em tenê rast e em tenê aliyekê dibînin aliyê dewleta Tirkiye ya efû dike ya efû nake ya qanûn derdike ya qanûn dernaxe yani hemî yek alî dimeşe. Yancı dibêjin gerek wisa meselen ji bo ev insanê wana mirine di vî şerî da ji ber ewa wana hestê wana hestê dayikê me kî bigirin kî wan berçav bigirin gerek em ser masê hinekî wêrek bîn hinek ewa gelê xweş ê berçav bigirîn ne heye gelê Tirkatinê. Yani li gorî qanûnên navnetewî elbet usûla rawestandina şer jî heye usûla çekdanînê jî heye hem çavê sêyemî lazim e û hem jî dibe her du alî di asteyekî de bin dewleta Tirkiye jî şervan jî yani şervan weke aliyekî dibe werin qebûl kirin ne weke hemwelatiyên Tirkî weke aliyekî şer. Ez mamoste Cem Azîz jî bipirsim xêratî Cem. Başa gelekî spas ez datkirim. Malatya Vasamî gelek spas. Gelekî spas silav û hurmet serçavînî. Bedran abi min sayfatel binî de Tirkiye kir çünkü ez nizanim Kurdî yazkim ez zanim Kurdî bi xeber de man ez galim Kurdî yazkim çünkü 30 sal li İstanbulê me ji bo wî Kurdiya me giran e
Ez ê Tuşku tiştaş te derî pirsim. Cem Dengê te tuşku çû? derî Mugu tuşku derî Abi dengêm tê? dengê te tê dengê min nayê Abi. Deng. dengê min nayê te Deng çû deng. Dengê te nayê. anha dengê min nayê te Zaki. te dengê min biriye bawer dikim Allah Allah. Deng tê te abi. dengê te baş tê min dengê te baş tê min Dengê te nayê min. Dengê te nayê min. tamam em fehm kir ama dengê te baş e Ama ez te nap. Dengê tê te ama dengê te nayê min. Tişkî dixwazim pirsim. Anka hevalê me ji dev çeka danîn û hatin. Di tiştê min xwendiye dibêje MGK ê kontrol bike, ê here binêre, ê teslîm bike bîne. Her cîwan elmî, her ştê wan teslîm kir. Dizanî Tirkiye Tayyip Erdoğan başkanı ve destî de kararname hene. Sibê destî kararnamekî derxe. O bêje ez wê nas nakim. O van hevalekî hatibin. O wek 1924'de bînin serê milletê me em ê çi bikin? Em dixwaste biraz pirsim. dîsa ez gotina xwe bêjim yani qasî ku Rezdar Öcalan dibêje Abi dengê te qet nayê min ya. ha erî rast e dengê min nayê te ama dengê min dikeve weşanê ez zanim dengê min dikeve weşanê tamam e Cem Aziz xwe îfade kir bi vî şeklî bila derkeve car dikeve tamam Cem Aziz eger tu bikaribî derbikevî car diwerî baştir e çünkü dengê tê we ne evan dengê min baş dikeve weşanê ama tenê naçe ew ê naçe Cem Aziz hevalê ku bixwazin werin divê naverê de hevan no mij were nûçeyek dixwend heval hatin bûn mîvan mala we ava niha ew yasaya ku em niha behs dikin ji 12 maddeyan pêk tê bi wê armancê hatiye amadekirin ku ji bo pêvajoya çareseriyê bingeheke huquqî ava bike ji bo yasaya ku ji parlamentoyê derbas biye ji bo ku ev were erêkirin anha ev li ber destê Tayyip Erdoğan e tabî Tayyip Erdoğan îmze bike jî nakeve meriyetê çawa ku heval behs dikin şertî wî hene yani teyîd û tespît megeke tamam deng baş tê megeke divê bikeve dewrê here şikeftanda mağareyan de li Qandîlê baregehên rêxistinê ku derê heye hemî envantera wan çek û sîlaha bigire çi hene çi tune yani êdî pêvajoya çek sîlah bi temamî bi dawî dibe yani dewleta Tirkiye Kurdan bixapîne jî dewleta Tirkiye faşîzma xwe bidomîne jî êdî çek û sîlah ji aliyê Kurdan ve nayê bikaranên yani nebêjim ji aliyê Kurdan ve ji aliyê tevgerê ve baş e aniha divê çarçovêde piştî erêkirina Tayyip Erdoğan wê yasa da rojnameya fermî de were weşandin bavekî fermî ew ê dest pê bike yasa eger bikeve dewrê wê mekanîzmayên ku di yasaya çarçovê de hatine dest nîşankirin dest pê bikin yani êdî kî bixwaze însanên alîgirê tevgerê bixwazin biçin Tirkiye dikarin biçin lê bi şertê ku tevlê siyasetê nebe çünkü nikarin siyasetê bikin Avdal Hüner dengim tê te Avdal Ekber evar baş hunekî cimre tendurustî vez ne pakim ama de teweşana zindîkî ya doma min gost tevlî bibim hunekî çend gotinê xwe bêjim te pir baş kiriye ez em li te godar dikim dengê te pir zelam baş ay İstanbul'e tevlî dibim ez vê yekê bêjim yani em mesela pêvajoyê dibixwaze nexwaze hinekî însan pê ne piştrasta û ya diduwa ev ne rastiya wanakê heye ne zelalbûna wa heye gotinê wa ev zagora kevê meriyetê heye çê bê çêne be mizan wê meselê de ka
او تشتري هيا يصب الصبا تشنا دي بقانون وقت مسألة حضر نفسه بسو سيبسو شهر وانا كي او مثلا شيء من كي ام جملي و ام جي قلتني وانا كي نبش راستني يعني مجوا يقينا يعني قلت ياخذ من الصميم من راستني يعني دي ساجي كرد نبهينا يعني نكرد بينها بصالينا بيشكتنا الا كي زان ويتشبكن يعني حسابي وانا كي دربج هي هندروج هي يعني كرد إيرو تميزني يعني بري حضروا نصول بسو سيادة جمارة وناكي وإيرو نابي وكهو يعني هزا قوا خيا ورخصنا قوا لكي وكهو هيا كيماسي وناكي بس ناكي ناب خويدا يعني هر شهر بارشة بلكي كيماسي بتشكلنا اگر وناكي شهر سر بكن يعني دبيقو تركي قابي باش دبا بيجي يعني دبرما جبوما كاربن تشنا بكن يعني اگر قوم ام هاو قرتنا كي شي بكن يعني اكيتيك يعني جواريفا اگر قوم بناك ماشين يعني تصامش تشي تنا يعني امير اسطنبول يعني بيسجي تصامة تنا يعني ام بري وناكي تجارجي نا نم إيش وادكن وقت يقول إيش وري سرمجي مناك تجارة قبول ناكن يعني أذكر بيجم وقت يجي هر شيء رازينه يعني كرد بنا خوش رازينه بزمانه خو هر شيء خو أما ياد بشي جركا زمانه كي بكبي أو زاغونه دنيا بكبي زاغونه بنجهي يعني كوجا شكل ده بكبي لازم ولاتين تبي الشعبدري يتشتبن يعني بن شعبدري بعد أجر أقولي مشان أجر قلنا مشان ذاتن أو زاغونا قدر كبي أو شكاغو شبه هناك جمرة نا نشاري يعني أمريكان هناك قبول بكجوانا يعني Yani qasik ve sfam dikim eğer de destura bingehin de ve zubzu serokumareki seroki bir devlete nikare bi tena seri xwe biguherîne biryara parlamentoyê lazim e ama biryara ku niha Tirkiyeyê Tayyip Erdoğan kengî bixwaze li gor dilê xwe dikare betal bike. Problem di wê derê de ye. راست خبر التهدا أما ليه أو مسألة ما يناف خويه هنا أجر كما سيما أم واشهر سر بكن دبيجو أوي قابا باوجين نعم باوجين يعني أوي باوجين أوي مجبور بمين يعني دستي وايد طنق بي دستي ما بيفرح بيشاركي يعني أب مرة جرينجا يعني يا باشا دو از مديد ميوانتي عزيز قالكي قدر بلند هبو يعني كك شر أورامال ميوانت أبو قالكي تشي جرينج قوتن يعني كانوا خباتي شوبين يعني قالك خباتي ما اظن بشي قلت لي هناك حمش يعني مين زيرن زاني انسان كي جو واقوتنا غدار بكي زاني جو بيش رجا خوي ببيني يعني لازم ام قدر قيمتي با انسان خو زاني ام غدار بكن ام غورا هناك غابا خو باوش يعني راستا دبيغو جو تايب اردوغان هري هناك بقارن لي ام خو ام تشكن يعني قالك مساله سرمن يعني ام تشكن يعني او حسابي خو دقي او هر شيء حسابي خو بك يعني يلو نكل او سي صال بيسو حصل دقي يعني زتن يا لازم ام تشتكن يعني ام شخور تشتكن يعني اجمل لازم يعني Malatya va gerek spas dikim. هناك از ليبرنا خد قازم يعني تنرسي هناك جالي دراني هناك برسكريك هي لو ما مشي من خاص نقول تولي ببم تشن قلت له بيجي يعني سلاوريس سكتو قازم Serçavê min silav rez ji me. Mamoste merhaba bixêr hatî. Dengê te dengê xwe veke dengê xwe veke ez bar dikim Aziz Keremke dengê min tê te niha Arê dengê te tê avê anka. Gavkatînê dengê te çû ji bo wî bağlantî çû em derketin. Keremke tamam. Hevalê pêşiya tanka xeber dide li gote 2013 de hevalê dibêjin û hene samîmîne. Samimiyeta min di qalbê me de samimiyeta min milletê min e samimiyeta min Kurdistana milletê min e. Pêşiye ve. Derdê me ewlê memleketê me tawne milletê me ye. Em
kulağımı kesin neymiş kesin mecburun samimi olarak göstermiş bugün. Bravi havale vere, brav tarihi bukhine. Hala çat yeserime davne bırak haberde. Emeçi bakın. Zaten derdime emeçi bakın. Rastı. Ne rastı? Emeçi bakın. Europa'ya. Anga yasa verket. Bini ve yasayı da milletime imzayı kuabetin. Dise sal beri imza bete heval kime meclise de digote ki babe ve teröriste. Rastı. Rastı. Emin az kabul hakim. Ki ve yasayı dozda hep maddi vi hene. Minivi ne khan çünkü az aciz bu. Döveder state bejin şahsen sen nabe khoyad bejim az ve acizim. Çünkü az 3 sale az İstanbul'un 3 sale jiboçem İstanbul'un örnek. Til Almanya'ya, Edirne İsviçre, Edirne Lödra'ya. Jiboçem bandırana madem İroki ve imzayım daha bejinse demek ki pişkine çüne peştem, çüne davide. Havale med bejin ki me belediye girtiye, me meclise dene, tad meclise de Kurdi haber nadi, tad Türkiye haber di. Zamanete iç dile veren biniyorum, meclis tutanakları, meclise Türkiye'de iç dil derler bastı. Kek aziz serhat li ser xetiye Erebe da jo, kamyone tire da jo ama pir xeter ne gelo. Ama tu hem li Mednêrî tu hem Erebe da jo mava ne xetere ne tehlike. Mamosta muda alime. İdi ez bejim qay arabata reyn hast ki arabata bxadiçe. Tu çi karî dikî namamste sahat. Az şoförüm mamosta, az şoförü treme. Selavuris. Serçava tu navbera kîjan reya da diçîtî güzergah. Az anha Amerika me dinavbera Kentucky u North Carolina. Az dinavberi de diçimten. İdi em nepirsin barê te çi ye em nepirsin avî tu kerem ket. Tu çi dibêjî li ser van meseleyê ku em di nav dane? Xwedê mamosta pir mesele hene ku ji nîqajê re vekirîne û yani em gelê Kurd ji partiya xwe HDP serî de û rêvebirên xwe yên siyasî di milê leşkerî de jî nerazî ne. Yani hin tişt hene berku zamanê me ewk nebe ez nikarbim bizevirînim qusîra min efû bikin lêbelê di milê hişyarkirina gel de partî hêdî nemaye. Yani di vî pêvajûyê de jî em dibînin ku ji bo gelê Kurd ji bo me tişt tune. Erê em dibêjin bila kervan derkeve rê em rê de wî eyarkî bidine lêbelê titiş destê me de tune. Em ditirsin ez ne ji bo xwe ditirsim ez ji bo hevalên xwe ditirsim. Hevalên ku ji serê çiyê werin xwarê ez ji wan ditirsim ji ber ku ew kezeba me ne. İro partiya me derketiye partiya me mijarên me hene mijarên pir ewkin yani mühimin derdikevin nizanim işte qala tiştên vala dikin em jî pê aciz dibin mamoste. İro kezep me ve nemaye ya kezep ya em erê de kitkî dibînim ya giriye mi tê ya me pir tiş dîtin em hêviya ew ke hewene ya me agahdariya hewene me agahdar bikin mala me xirabû kezep me ve nema. Merov çi bike çare çi ye? Çare çi ye mamoste? Çare ev beriya diroja bû bu erke mamostek mihvanê te bû navê tam navê bîra min. Necat Sunar he Kakşar Oramar he. Hey saat xweş Kakşar Oramar jî pir ew ke yani Te Necat biber kiriye. Erê mamosta Necat çiqa xweş çiqa yani hew pêştir mutkarê bêje ma illeh dew
هاو پیشتر مو چت کاره بجه ما مستا مثلا اوی دیجی هبی الله دردکت برداما برنامه مناوی ویش بیر کرد رونی بی ناوی وی رونی رها اره رونی رحا مثلا اف هر دو وکی یعنی وکی حوالک همبر مو زاروک به مو جره بجه لبره نکه کمه اف اندوه مو واتش تا بکه ما پشتی اف ما مستین ما واتش تا ده بجین و مو دینه بر هف د شوپینه و دولزینه کجان گران ترتین کجان یا راستی ما راستی انسان چاوه وی کور به کوه وی گرتی به یه بجه بریم از نابینم صحناکم از فهم ناکم لی بله چاوه من هبن گوه من هبن از صح بکم حواله من چد بیجن و از ببینم حواله من چد بیجن و از هیجا سر خیالان بردوام بکم و از بیجم بلکی دبکو ای والله قصري نرين دبكو إيش نامشن الراستي هنا تشتين برشاف هنا قوتنين هاتنا قوتن هنا بشتي از وا ببینم از هیجا بیجم بريمن استرخنه دكم هن قلم بيه هاتيه وي آستي هدي يك بخوازه رخنه كي بكي او دبا آجان ما نعيبه ما نشرمه ما ام نكردن او mesele ki anha ew jî adeteki van demên dawî derketiye. Yani insanekî hindik xwe îfade bike ya rexne bike tiştekî bike hema direkt qalibekî kirasekî lê dikin û ew heyf e. Narê tu dengê xwedkarî vekî narê. Ezîz li ser gotinê serhat tiştek dibêjî? Yani acı fıkramını serhat ve keve. Kafkadine zaten peşimde kelime gote, havale hate gote ki yani samimiye. Bremen vere samimiyete koy Ser te ne gotiye ya? Li ser te nabêje ya? na peyvamı gote go 1300 bin çi gote wana ne samimiye. Bravere samimiyete koy ser dervar ser alan arıyordum. Açıkça samimi ne samimi braver mır derken ve qada. Hadi bakalım. Ya da beje braver derken qada am bevren der qada. Rastı. Ki samimiye ki ne samimiye. دفعن بوانتشتان اره دفعن بوانتشتان خواهم جین نکن او نه مثلا Yo amjin lakin ama mesela milletime vakta az rast bejim. Mesela partiya me aval 300 metre durimine malamın vedraya. Ez yaklaşık 2 sale narım partiyi. Şey peve düşüm. Ama şu için narım partiya me bir Türk soli. Bir çay molası. Bir kahve kıraathanesi. Tedariyo ederat di kelime de beji Kurdi de beji ki hevalno brano Kurdi hem haber dedin. Ev de deneri edine bazı da derte de be Türkiye'nin Kurdi'nin zanım Türkiye haber dedin. Brem Türkiye 3 sale 4 sale teketi name de beji ki zamanı haber nedin zamanı ma haber dedin. Bu ve çare gelek heval pişkirî didin axaftina serhat kêfa gelek hevala ji axaftina serhat re hatiye mala te ava Ezîz ê te jî tamam em naçim partiya xwe jî em rast bêjin o peşya me seçim ki tişkî ji çêbe açık fikrê min e yani millet xwe dibê çêbira bêje ez raya xwe nadim demê oz nerim ser sandıqê jî oz girevê jî nakim. Yani binerin ama belki demir de vedra yetkili hebben braherin Ankara levke binerin em şoğluna giz derte orta ama ve döneme vere şahsen fikrimin ez ne o yapdım o net bana derte mitinga o ne derim ki xude revan vekri be reya meclis vekri be pir heyf halbuki zamanê berê ne wisa bû مامۆستا مسادەتە هەبێ ئەف پر گرینگە ئەگەر سبا دەست بە تتکاری بەرنامەك سەرویژی چێکی gelê Kurd acizbîniya xwe tînê ziman lêbrêne dibêjê hûn hêdî ne partiya me ne û em piştgiriya hewe nakin haş xwe hebin îro heval tişkî dibêjê man vale nabêjê derdikê wî heye lêbelê partiya me neme seh dike û neme fêm dike bersiva me nadê me yani eger ji destê te were
te bikarbi yani bername ser vî mijarî de çê partî çima ew kê xwe wenda dike yani piştgiriya xwe wenda dike partî çima gelê Kurd çi dixwaze Elle hûn bernama çêdikin ez elle guhê xwe didim mesela weşana zindî de ez nikarbim bigîjimê elle pişt ez vedikim videoyê te yê hevalên de elle guhê xwe didimê lêbelê ez ca vî mijarî nabînim gel çi dixwaze û em çi dikin Mijarekî mühim e û tişta xeter ew e ku divan demên de wê de xema kesekî jî nine. Yani kî alîgire, kî destek dide, kî pişkirî dide, kî nade. Xema kesekî jî nine. Kes pir berxwe nakeve. Zemanê berê qezenşkirina însanekî pir mühim bû. Ama anha pirosa xuya nake. Ew meseleye rast e. Hevalekî li jê Bedran heye. abi ez içki bêjim li Bedran. Servê peyvat içki bêjim ez. Keremkî. 2015 de Selahattin başkan bû. Rast e. 2015 Ez tenê parantezekî vekim narê û hevalê li jêr eger hûn dengê xwe vekin hûn dikarin tevlî bername bibin. Eyvallah baş kekî Bedran ji ber ku tamam. baş içki bêjim narê ez ji wer xatir xwazim Azîz bila gotina xwe xilas ke hevala narê gotin ye. 2015 pêşiya wî de HDP 2013 de hate çêkirin Selahattin Demirtaş bu başkan go emevin Türkiye Partisi me go ser çava bivin Türkiye Partisi li Trabzonê jî li Edirnê jî li Qarsê jî li Edenê jî li Wanê jî her derê o büroya xwe çitê xwe vekin tibe tamam baş Selahattin Demirtaş xetekî mezin kir çi kir hundirê partiya me tirkatije kir bir Türk Solî ketine kurmancê ê bedel dane ê cigera wan paramparçe biye ji vê partî dûr ketin. Belkî til Almanyayê belkî İstanbul hevalkî li vê dire hebe ya da tune be nizanim ama bira were îla bigere duruma partî li ortaya. Çünkü millet Ama ek azîz ez pir ne taraftarım ku hemî tiştê tu dibêjî ben bağlamışı ciki dinekim. Abi müsaade edin ki bağlamışı dinekim ez fikret tabigirim. Ne xestê Serhedîn ez duyum anê dibêjim. ناخم سجل Selahattin çavê min yecî em nizanin tiştê tu dibêjî çiqas xirab e ez bînim cîkî dinê ez bîkim cîkî dinê müsaade bike daxakî millet li wê partî nerahat bû ji bo zimanê xwe nikar bû xweş xwe berdane ew bikirane eş başkanî ji wê diraz girtin açık ez bêjim dixwazî anketî çêke nav Kurda de metropola İstanbulê millet %99'u bêjekî ji bo viya em naçin partî ne ji bo ya ne Selahattin'e Sûcê Selahattin têtine Selahattin ser çavê me Ronya çavê me di hevsê de îro derin ez ê pêşiya gezerim Edirne bu bayrağa bu slogana wî bînin ama van tişta çi bû li partiya me de örnek ez ê çikî bêjim kesê wexta toplantıyı dikire me wexta toplantı dikir kesê nigê xwe nedavit ser nigê xwe yani ava sonra van döneme Van'a bile etkilenmiştir. Yaşlı yemek, kalık yemek, ap yemek, Van derabun, yeke pazısali, nige davi serevdi, çıkara haber fare. Van'a güç etkin abi, onu bejim de, kes dernayı sağına göre, milletvekilinin ortaya tinene. 1100 milletvekili mene, 25 habibi, kes Van'da asna ke. Bra bejim, en azdıkım, brajmır bejim. Em en azdıkım belline, kine, eş çekirdege, eş binide, eş kişanına, jan dahi dilevan, ama anan azdıkım. Tamam. Fıkra mamoste narê merak dikim. Aziz her evi Malatya'ya var. Serçaval, baş binerim, reyava beklibe, rahmetler beklibe. Xeyratî. Serserim serçav. Dem baş eyvar baş kekî Bedran. Spas ya pêşî ji bo derfetê
وسپاسیا وا دکم جبو واشانا کردی بتایبت گلک سپاس دکم دجبر کو پر که من مخابنی از خوا از اصل خواش علی آگری گیادین من لی از مخابنی کوچبری ارمنستان بومه و پشت راجی آنها لالمانیا من اجي واك همي كردستانيا كاجي بدران اجي تشوبينم روشا ما دهان سالانه مخابني هيوية ما وك يه همي كردستانيا شكستنه جبر روشا أنا امتدا روشا كبراستي خارا دست كرنه يعني بلا كس في ملتي نخبين ايدي يعني ام ست سالا كوسا تکنولوژی دجین که هر کس کاره کم زیده خوا فیری تشتا بکه جبر ویجی آنها او روشا بریوا چه دجیانه دا تر دواره تشتاکی اوسا تنه بی گارانتیا یعنی نوبریا سیامین یعنی اف چه آشتیه اف چه براتیه اف چه اوه كون بي غارانتي و بي او و درت كevin لپارلمنت جي تيليليا دكن شاد بن و او دكن دبين يعني يعني سركفتن داس خستنه بشكتن داس خستنه يعني يكي جي كو نيرينا خوا تشتكي بيجا و بيجا هون تشتك نزانين وبسكن كاوي نها تشتيبن يعني افا قالك سالاني ديفان غوتنا ديفيجن في ملاتي حتى كنكي يعني براستي اسخواد دلي من قالك ديشة وفان جانغوريه كو حقا جبوي في آخا بيروس مدا وداوية دا آنين سر في خاتي يعني تتشتك يعني اسخواد ديدا تشتك براستي نابينم نزم قال هند بينن هند كارنج مرة بيجن اشخوا روشنبيري ما اوي ماجي همي بارتيزانينه د پرسید ویجی تچما آگاداریا ناکی وی ملت رجبوک بسان برروش چیه يعني وسرو بنكن و زلالية ترى تشينا كان كي مجبورة زلالية بكذي ملاتيرا شما حتى انها في روشيدان ام افتش حالا براستي ملاتك يحقص لهنج وحقص يعني فدكار وحقص بديلي جرام بدا ونعاون بين بخن بين روشي وت اوجي نادني دا شخوا يا دا سبيكي بري بلد اسشان جارات شما كمالي كردي من دي تركيا خافن حمي مخابني براني ازنا بيجم حمي جي براني مش نفجي برده مادام كمالا نكمالا من ازيج بوي چه بچموره يعني از تركي نزانم وند بيجن كمالا كردي ادويجا حوالكي تركي اخو تركيا نكزاني هون ما بقى قربانيه تركيا كي يعني حتى كان كي براستي ايدي افراوش ناي قبول كرني كي من ريزا يعني دفيجن دما كنت رخناكي تدكي تدويجي افتشيه شما وصاربه دبي يعني ورا هرت كردستاني آزاد كه يا كردستان ملت آزاد كه هون شما ملت رانا كن سرلنگا هون شما ناويجن هي قالي كرابن اميدي هود كارن هون رابن سرلنگا دوا ما في خاب كن شما هون بيناكن مادام هون دبيجا مجبوي كردستاني كردي دخوازن آزاديا كرد و كردستاني دخوازن آشو چما هون نهیلن او ملت رابع یاجی هون بانگاوازیا ملت نکن د جیهان دا همو دوری همو نتاوی که گیشتن آزادیا خوا هوی آوای گیشتن آزادیا خوا دم یکیتیا سوویتی هلوشیا به هزار به میلیون ارمنی آذری و یدن رابون سرلنگا گو ام سرخابون ولات خود خوزن و گیشتن ولات خواجی يعني بلا نايم براستي جيرونكا ايدي في ملاتي رنافيشن يعني افا ناي افراش ناي قبول كرني براستي يعني مادام هون الراست يعني الراستي كردستاني دخازن چما بانگاوازي في ملاتي ناكن چما وف ملاتا كريا في جيجا سر جيجي دا ونسانا جف يعني از يك جخوا وي جوان كسامه استويجم افتشراوش يعني ام كتنا تيدا ما داخازن ما تشبو ام هيفي ما تشبو و ام كتن شه حالي دا يعني مخابني كيف من اس براستي بورين تخاصم باش ناكي
مروف هناك از يك بدرن جوان كسما كم من اجبر فرمانه قالوا بابي من دركتنا جوالات وجاوي من ريا ازاديا ولات ما بالصالة اشتكريا تفجر كرديكر ما قلت جبوكو ام بقيشن ازاديا ولات خوا امجي وك خلقي بقيشن جيانك برومات سچما هون ما هيجا نابين امجي وك خلقي ببن خدي دولة چما هون ما صابتشوك دبينن يعني اوي كو هاتنا سر آخامه چما هون وان صبرومات دبينن و پارستنا وان دكن پارستنا دولتي وان دكن چما هون ما هيجا نابين كو امجي ببن خدي دولة يعني غازني ايش ما مستناري حقیقتا مروف فهمدی که یعنی انسان میناوه کود زمان خود در باسی ولات جدا hatta Ermenistan, Kazakistan, Gürcistan gerek devaran belav bun u hamijil bende bun mina milleti me mahmuri bende bun ku rojeki velatê wan azad be yan jî atmosferekî çêbe ku vegerin yanha wextê ku ew hêvî bişkê ez wefhem dikim yani pir zehmet e. يعني هيبي تاني كي بدل نتهبي تاني هيبي باور بك يعني خوند ناود اللي مرواتش يعني انا هاد يعني از نوچا د شوبين ما روز د خورت بر لهنگ ديسا الروجاوا هاتن قتل كرني يعني حتى كنجي امي بفن هيسيري بيت دستي عرب وتركا يعني چما لايق نين ام بفن خدي ولات خدي دولت خدي سرويريا چما گرهکی اونا سرویری ما بکن فهم نکر يعني اوا ام خودی عرض خانه او هاتنا سر ما و ام گرهک بفن هسیری بر دستیوان يعني او لکی داره جهان او روشتی از مینا هنک هوالا نابیجم زحمت زور آواکرنا دولتی کی کردستانه تشتکی وسا نخوازم ببیجم و نابیجم جی جبر کو شورش بخواز زوره همین ملت چه وقت بخودی دولت البته کرجید کار بخودی دولت تنه داخواز اراده لازمه مالات آوا سرحد تشتک دبیجی سر ماموسا عبدال هنر تشتک دگو سرحد ببوره عبدال هنر ها تشتک دگو یک بدرن واسطه خبره هذا به درباسي قلت لكم حلو مثلا دو بري دبها جاركي سجل جوال هاتن يعني دحب قيزبون دحب بيركو جي أرمنستان هاتن أكبرسان يعني ميكروفون النزي ده بخبيتنا مستنجة تزلنا بقو بري شو يعني دمسينها شال بورت هاتن يعني كيش هاتن دكور هاتن واقو ذاكر يعني جواج واقو ذاكر يعني كرمانجي داخل يعني ليه من ميزان اسطنبول إن أشخاص غالبا اسطنبول يعني جواني ما فورتي ما يعني تنا حلاندن تين زماني وانا جيت حلاندن وانا جيت زماني يعني الوردتكم زماني غريب الوردتكم زماني واي يعني خسري دولمات مظنات والوردنا يعني أفكاري كماسي كمظنة يعني مثلا अब में से नहीं कि चंद गोतने बाश बार दाखिल चंद होता रहा गोतना बरादाई जो है तो इस्तांबुल जी की बरादाई जी की पिस को अब पोर्टो ज़ारो के मतलब हम तेरे हालात يعني زمان بچان देवा दुआत गुहारे नहीं يعني القضية بتشي وزمان أم حاول بدين كي وزمان أم بين بيش وأم في خباتي براسيم مشي يعني لو قلتنا كي درباسي جي كي بم حوالي مرحبا ودربات بم تركي يعني أنا جي كي ما تشوف هذه مظنة يعني لازم أم ورنا سرعة عياري خوي كابن يعني عياري ما يكابن شيء عياري ما يكابن شوبا بابو كلمة يعني أم لازم هناك يعني gelek spas aziz hinek ji gotinê te xeyîdî bart heriye jî şaş aziz li ser vê meselê أري لا بيجي عزيز
عزیز و تشتی نگوتی یا شاد عبدالله بی تجمر گوته نسامیمیه یا دلی من دیشه حتی سبی دشمی جد ادبه من چی بکن تجمر بی نسامیمیه مشترک از نسامیمی مشترک بودا نگوتی نیروش عزیز. بدن آبیره مساج آبیته مگو آبی بنی باغلا ما مشترک مستعد که عبدا نگوتی یا سر کجا مسئله تگوتیت نراسیت به کارو خبرتی خونه باشید مش کجا واری بگوتی یعنی مثلا تگوتی نگوتی یعنی مش بو ویا گوته مگوته آنکا پارتیا ما سبی دست به چکه خوشتی خود دینه و مگاقا وره تثبیت بکه و بنیره او بکه هینا دست زلام کی ده هر چیز دست زلام کی ده سبی دست به نه حسابه دنگیم تیته دنگی ها مگو ده هزار و بیستو پنجا بنیرن aynı mesele di saatru sere me ve çağıcı millete mehene kaçırdı gote ki vana meruvun vana doste mene mebhavra khalas kir mebhavra çekir gışa birin dalkandın bu gosebedis be viyatis ne istere genceme gedeme zariyeme milleteme ana hene gidiş hene insanlık alve dara zeyde peşe avcı ya Tamam. بدل قبل قرشي مو بنا طريق تاخي دار حد والله كرالا Serhat فاهم عبد الله Peki Aziz. Mesela şahsiyetten مقولتنا يعني شاش نقول يعني حالو بحثا بيواجهو يكر مقول بيواجهو يعني اب زاغونا قو بكبي بن بكبي مريت يعني لك مريت يعني مثلا هناك ابو مقول ام بين راستن يعني بش نراستن يعني شو خاپانه وانا که هنه نراستن که دي لي ام مجبوره ام خو Serhat tiştekî dibêjî li servan mijarat tu erebe da دنگ شو ها دنگ شو جاره کدی دا ام بيجين كي ذات ما كنا راستن يعني ام بيشتاقو نكرم نوانا كي بري تشتي سليمه هاتي بابو كلمه هاتيا ايرو بلا نوي يعني ام خورتو جواني انا ايرو دبيجو بيش بكبن دبيجو كاربن كارك عملك باش بكن جبونا بيش روجا خو جبونا سراخا خو ولاطي خو بريبه ببن جبوك بيكاري يعني ما اقول بي ابوانا راسنا 6 سالام زن بچنه يعني böyle salıcıyım zanıçna. Ta bugün hatta hazaru benci salı burada yani. Karım mesela ona gibi jinata İro gom Osmanlı yaptılar yani. Karım lazım açıyor. İro reve berkina karu xabatı xo mecbur kurmancı meşin yani. Da xwazı ama yek yani am vejvat xwazın. Am na xwazın halin 24 saat Türkiye baxın. گوتنه ترکا به نظمان و یا آشتیه و نزاچیه یا آشتی کانی آشتی هبی چی و نبی چی یعنی آشتیش مرنا لازمه کی یعنی آشتیش مرنا لازمه yani am تخوازن که ام خوره ببین یا سر آخا خوب ام بیت خوازن yani yani شیدیم نخوازن کی جوانگی يعني برا برونن ايجو انا برنا راي خدانا وانا برنا بارلمانتري لازم قلت ما بين الزمان يو حتى كان جيب بزارة تركيا أخوان يعني بزارة خوي بتركيا بدنا أخوان دن هر دري تركيا تنا أخوان يا تشكي حاله هيا زارة كيجوج جوالات تنا بيدي كل ما جيت يشتغلين دمك درباس بيت هني زمانك تيجي بنيو يوصل يعني Vaya suçi devleta Türkiye'nin ne ki yani em buxa milleti Kürt em buxa ve ekip peknayının. Serhat em Serhat tişteki bibêje servan mijaran اره ما موسا از نخوازم زح وقتی بخو هلدم لبله انی هنتشتنم برسوا حوالا نوری بی باور که ناوی بی از دخوازم هنتشتا بیجم و فکر خواجی بیان بکم تشتیم فهم کری اگر
ام دسر ایدئولوژیا سرخوابونا ولات نمشن هر تم امی وندا بکن او یکه اف تشتی کو مدد وندا کرنجی ایدئولوژیا او هیدی ایدئولوژیا بره یه هیدی کevin بویی یعنی شورش بویی شورش کرن işte نزانم وکی ناوی تام نای بیرامن د ایدئولوژیا آنها هیا او بما دده وندا کرن دوی ام هدی بخوینن بفکرن و آنالیز بکن یعنی هن سیاست ما مشاندن ام خوش امریکا و اسرائیل دور دخن تشکی هیا از بخوا سر خود فکرم ملت ما خلق جهو ناس ناکه ایرو هرکس دبیجه اسرائیل قتل عامه که لیبله تشکی جبر چاواد روینن دوی اموی راستی ببینن و گوری وی سیاست خوا بمشینن چیه او در روز دا حتی نهو قتل عامه کو سر جهود هاتی تق خلکی را نهتیه فی باش بزنبن اگر جهو ایرو دعوا برخوادان خوا نکن مسلمان یه و خلاص بکن دعوان اوج مجی سر مسلمانتیه دخابینن باش بفکرن باش بخوینن گوری وی ویجا سیاست خواه بشوپینن سیاست خواه ریوه ببن تشتا از دخوازم بیجم اف سیاست بما دده وندا کرن گله کرد باش بخوینن خوش اسرائیل و امریکا گورا نرین من ندن آلیگدن دوان را سیاست بکن او قوتن او دکارن آریمه بکن اره هم دکارن ملکتن ریکتن سرخوابون آخوا آزاد بکن لیبله نرین من دوی ام در ریان واندا به عقل پروردایی واندا ام شوار ریکی بکن گوتنه میابن ماموسته ماموسته ناری اگر گلک سپاس دکم سرحت پر خوش پر زلال بو راسته از باورد کم تشتا کنه تشیته تدخواست ببیجی گوتنا انتگراسیونی بو آره ماموسته از یعنی پر تشت هنج برکو وقت تنگ از یعنی مخواست از عجله بکم تام خوانت کاری از زلال بکم ویجا قد نه مسئله گوتنی ته هات فهم کرن اما تشتی که مفهم نکریا گرم اف 2 سال پیواجو هی دست بکریه اما حتی نها از راستی تو تماشوانه که خود نه هاتمه که گوته به یا تام لگور دلی منه ملت من نرازیه ملت من پیشگیری داده هنتشتان که لحواتن چه ببه اما ملت من نقایله که امج خطا نتوی در بکبر خطا نتوی اساس وره گرفته اما ملت جیران خورد کاره لحفجی بکه یعنی امام استاد ناری اگر تو خواهی بپرسم آبشتره مساعده تابسه کرم که آقا abi اگر عزیز که عزیز خسرینه رینا اگر مساعده به از او هاو تشکی بیجم و در کفن جبرکو از زحزی ده جهد کنم ببورینه ما مست تشتی تگوتیجی از دخوازم برسف بدن تب چاوه خود بینی دوی مو خواه نخواپینه سیاست آمه نراسته خلاص بیچو سیاست آمه اگر نه سر ریا سرخوابونا ولات به امه وانده بکن و تجی دزانی تجی نرازی و تجی نزانی تی چه بکی دنگ من ناگیجه ریوه برانز جبر وکی ام دست ما هاتیه گرتن و از دخوازم وابیجم و سرسرم سرچاوم پر سپاس دکم جبوی او کاتا کتا دایمه پر ممنون مالتا و لخم مقاطبه دقت که ریدا سرسرم سرچاوم حوال هونجی خواه باش برنن سرسرم ببینن خوری امریکا ساعت چیه سرحد لامریکا ساعت چیه نه آنها ساعت 4 بوره 23 دقیقه پشتی نیوروی اره آلور 4 و 23 دقیقه کالیفرنیا بوارم 6 و 23 و نیویورک 5 و 23 جمعی وی 22 نیوه شویه مالتا آوا اشترا رویتی که خوش کرم پر سپاس دکم عزیز تشکی دو دیسا ماموستن ناری کرم که اگر تو گوتنا تا نیوجو ما به کرم که واره من لینک شان دیه
Aziz Beyce. Ya bıpırsın. Aga mesela uluslararası millet devlet arı hak dixwaze ya mesela devlet arı dixwaze haber de dixwaze şora buke hakkı hoş devleti mezun dixwaze ne var? Aga mesela veya se derket ve kijan devleta mezun ya da Avrupa emeşkire bejin ala hakkı me heye. İcmal ne bejin ki ve brati çekriye ve misal masir onuştune işe ve kadiye icmeşkine vazın. Bejin ne bejin? Yani ev bibêjin Otomatikman yani dava di çarçova Türkiye'de tiştekî em bikin tuneye hûn û Türkiye û Türkiye devleta we ye hûn çi bikin bu an re bikin. Îş em nikarin daxilê nava iç sûrun pirsgirêkê navxweyê devletekî bibin. Em nikarin müdaxile bikin. Ama tu wextê serxeta netewî bî tu netewa xwe milletê Kurd esas bigirî heqê te çê dibe qedan navnetewî de tu dava parasına mafya xwe rastı. yani kabile olarak görmüş bugün artık. Ama bu kabile hani hepinci ne probleme sebedisbe zarime vendavın her zamantine mekteptine ahtine tişkinamine Mamoste nari hatiye ve dahi aziz gelek spastikim em Mamoste Abdal Tuji eğer bu xwazî bikevî navberê kerem ke lê mamoste nari ez dixwazim pirs gotina wê nêvco ma bû mamoste nari بلا ناري بلكي قلت له هبن بر باخذي فش دورة زي باخذ gelek spas te bawsa maaf kir kekî vedran aniha ez dibêjim doza me neketiye doza me neketiye nav qada nav netewî ji ber ku em naxwazin yan jî em rê nadin doza me bibe dozeke nav netewî doza me aniha dozeke Tirkiyeyî ye em xwe di çarçoveyê Tirkiye de çareser dikin yanî ev e rewşa me ji ber ku em serwêriya xwe naxwazin em serdestiya xwe naxwazin em dibêjin em ê birayê xwe re dibin siya dewleta Tirk de bijîn yanî ev heqîqeta me ye divê em vê rastî bêjin yanî divê her Kurdistaniyek vê rastî bivîne û bêje jî ji ber ku rêveberê me van didin pêşiya me çima em ê yanî gotinê wan awayekî dinê ew bikin û xelkê re ragînin yani ew dibêjin em naxwazin dewletê em tê de dijîn hilweşin em dibin siya wan de bijîn mamoste nari rastiya me heye binêre ez vê jî pirsim Amerika li herêmê dengekî tê gelo ez vê bigirim ez bar dikim dengê baş e me narê dengê tê ye gelo ew tê belê na deng cem bitine na ye Abdal tamam ez yê Abdal jî bigirim ha tamam dengekî piştratê konsantrasyona mirova xirab dike na Amerika me weke dost dît li herêmê bû hemî welatên Ewropayê li herêmê bûn me bihevra li hember Daişê şer kir me ji xwe re weke dost dît bi 10 salan qasî 10 salan İsraîl li herêmê ye mesela referanduma ji bo serxwebûna Kurdistanê çêbû tu dewletekî piştgirî neda ne ji Ewropayê ne Amerîka ne İsraîl ev jî rastiya me ye ya em çawa tenê bikaribin wisa pêş bikevin çaratê çi ye yani belê me fehm kirin kekî me diran niha em hemî jî dizanin siyaset roj bi roj sanî bi sanî tê guhartin û rewşa cîhanê jî ne wek berê ya referandumê ye û xala herî sereke yanî ez nêrîna xwe dibêjim nêrîna min jî girêdayê rêzîknamayê yê di nava saziyê navnetewî hisa ye yanî divê tu dawa mafê xwe bikî Amerîka nayê dawa mafê te neke tu daxwazê xwe ti gerekî bêjî cîhanê re ê gava te daxwazê te di çarçovayê Tirkiye de bû wê cîhan ça bê yanî piştgiriya te bike
او دبات ايدي وكا برسكريكا ناوخاية تركي يعني وكا املتكي دنابا تركي دانا افجي بروبليمي ما اي ناوخاينة ام نعميش دوزة كما ينتاويها يا ام تنا قتل كرني ام تنا تالان كرني ام تنا تنا كرني ام تنا بمبيكن اموان قادة نابنا تاويدا بلند كنا كمان بلنا كان امي تشاو بشكري بدنا مدى انا امريكا مينك امريكا تي جبوي برجواندي خالي از بوار نكم برجواندي ما اسرائيل دبرد ناقي جهد جبالكو اسرائيل جي وك ما كلك فرمان خالية تنكرنا وي جهاتيا كرن وك يا كرتو كردستاني جبال ويجي اس دوي باوري دانمكو وي بشكري بدا ما قرد داخوازي ما هبن داخوازي ما تننا يعني داخوازي ما نتاوي براستي تننا مالا te ava ez dibêjim qey çend nûçe hene ez pêşkêş bikim ez berê gotinê bidim hevalan mamoste Abdal gotinê tê dawî bigirim û yê Azîz jî gotinê xwe kerem kin ez çend nûçe dixwînim paşê dawî li bername tînim. بدن abi Vallahi Rojava Mamoste Narî mala te ava ez xatir te dixwazim mamoste Narî gelek spas dikim. سپاس دکم جبوی درفتی بیدارم هر سرکف بدی بی اسلام و ریس بشی کرد و کردستانه که آزاد بسد Serçava. Kerem ke Aziz. tengem te bedin abi Te te gote Rojava Amerika hate me bara şoğlin dane Amerika pişta xweda me çû Rojava ava bir hatta ana milletê me Rojava e askerî gotiye yeketiya Suriye em navazı Suriye xerabe reyekê Suriye tek be em jî binî devleta Suriye de bin em wê şaxê em ê hev bikin li Amerika navê sözciya evkê çi bû min xesedim navê bir Li Amerika nizanî İlham Ahmed heye. İlham Ahmed li Amerika li senatoyê bû jê pirsîn peyva wî godarî kir got çi dixwazin ve cevaba wanda gote em nawazin Suriye ve çar perçe pênc perçe em dixwazin Suriye yek perçe mîne yani te gote Amerika pişta xweda me çû serê me yani mezinê me şaredariyê me dengê xwe bilind nekirine negotine em memleketê xwe dixwazin tek kelime em ê dina nawazin negotin ki abi yani em birebir me pişwan bûm me çi dikirin çi nedikirin me wan seyr dikirin me wan taqîb dikir Amerika wexta tu bêjî ki ez tiştî naxwazim obra Sûriye xera nebe em ê bevre nav milletî de bin em ê bevre yaşamış bin Amerika jî pişta xwe te çünkü Amerika tizanî güç silah wexta te pişta xwe da ew jî pişta xwe te biçare elek siyasî tiştî hene belkî wan em nizanin ama milletê me ji wan xweş de goyê xwe Ahmet Şah hat min pirsî yani videoya wî qarşî min godarî kir li vê dera jî wisa ye mesela li vê dera dibin Kurdistan ama yek kelime ki Osman Baydemir pê ve xwedê jê razî be xwedê rêya wî vekirî be Osman Baydemir însankî pir baş bû Aziz gelek spas dikim. Mala te ava Aziz ez xatir te bixwazim Serhat Abdal gotinya we ya hûn jî xwe îfade bikin. Gelek spas Kutrê nerîne mamoste gava de minetkarî keke bedran ha Kerem. ne kerem ke rêdeyî şoförî lama Amerika gote do erê gava de minetkarî ez xwe tam îfade bikim aslında tiştekî min dixwast ez îfada xwe bikim mamoste gava de wî pirsî kir te got ku em bi Amerika û İsraîl li Sûriye Rojavayê Kurdistanê me hevre îş kir û em hevre xebitîn me şer kin devş me berdan ez ê niho pirskî te bikim mamoste eger tu bizanbî ez îdeolojiya min fikrê min ser komünîzmê ye û siba diz be ez potansiyel neyarê te me te piştgiriye bidî mi potansiyel neyarê te me te piştgirî bidî mi yani vekirî pirskî vekirî Raste. mamoste ji bo vê ew kê ez dixwazim bêjim
em divê siyaseta xwe Serhat tiştek ku tu dibêjî ez hema parantezekî vekim rast e. Mesela li rojhata navîn çar welatên me yê dagirker hene İran, Iraq, Suriye, Tirkiye. Ew qas êrişê me dikin, însanê me dikujin. Me em wana weke hêzên hegemon, hêzên serdest nabînin nabînin. welatên Ewropayê, welatê Amerîkayê em ji wan re dibêjin hêzên hegemon, hêzên kapîtalîst tên herema me ser û bin. Halbuki ê herema me ser û bin dikin di serî de dewleta Tirkiyeyê. Saet xweş. Yani ji dewleta Tirkiye zêdetir dijminê milletê Kurd tune. Di wê manayê de. Tune. Peki. Ji ber wekê mamosta divê xelkê me jî bizanbin û em jî hişyar bin. Eger riya me rêkî şaş be Xwedê neyarê me arî me nakin. Ev rastiye divê vê rastiyê nerevê. Bimînin xêr û xweşiyê de ser serê min ser çavê min. Li ekranê zêde nenêre Serhat li pêşiya xwe binêre. Riya min rast e mamosta ser serê min. Ser serê min Gelek xwatiye. rast. Tamam. Abdal, mamosta Abdal gotin ya te yekerem ki. Mamosta Bedran ez kêf xweşî guhdar dikim teva hevala gotinê gelekî baş girîng ji bona kar û xebatê Kurd û Kurdistanê axivîn. Lê ez jî vê dibêjim yanî em lazima em girêdayê netewiyê bin yanî her çar parçada her çar milada em girêdayê hev bin em yekîtiya xwe bijdêrin yanî û ya duwa jî em welatê netewî welatê Amerîka û welatê cihûwa em wanekê dûrî xwe nekin yanî em hevdîtinê xwe bikin hewldanê xwe bikin yanî kar û xebatê xwe bimeşînin yanî îro ji me re ev çar dijmin tijara nabina bira nabina dost. Zaten îro jî do bû nûçek guhdar kir ser televizyona Tirka lazima ew gelekî duwarûmên gelekî biradayê daxivin tiştê ne rast bêjin nûçeya teva wisa ne yanî ha guhdar kir got Erebîstana Suudî û navêçiya İran û ne İran bû Erebîstana Suudî Tirkî û Pakistan ev her sê qol ew re karekî mişin yanî ji bona parêzbûnê wanekê ev tiştê gotê nekirin ne ji bo başbûna me ye yanî em lazim baş tişte bibînin yanî em ji gora wanekê em welatê netewî re kar û xebatê xwe bikin welatê cihûwa re ê gotba me mesela îro cihû tenê ne yanî ha kendalê de ne yanî tenê ne îro kar wanekê tune jî bikin îro derdê me jî êwa jî yek e gerek em kar û xebatê xwe bar bimeşînin yanî ji bona wê yekê em bênakê nekin em ê weka belhav îşallah nabe berê 1923 de ew ê were serê me lazim e em her tiştê xwe fikrê xwe biguherînin yanî em ya rastî bibînin yanî pêşbînê me hebin yanî zanebûna me gerek e em dûr bibînin yanî yanî îro belkî kêm gelek ciwan va tişte nabînin da ama ê rêveberê me zanin va tişte yanî dûrayî dibînin yanî weka nûçevanê mîna te Kakşar oramar gelek mîna hene yanî gelek hene em wana guhdar bikin ciwanê me guhdar bikin em kar rêveberê me kar û xebatê xwe bimeşînin yanî lazim e em hevdû bikirin dostê me tune ji me pêve yanî îro Amerîka jî me bê oxtê hevgirtin tune bê kêr naye yanî ha lazim e em wê yekîtiya xwe ava bikin yanî Gelek spas dikim mamosta. Eşter jî spas dikim ji bo kedata em spasdarê te ne gelek kedata heye û serkeftinê şta dixwazim bijî Kurd û Kurd Keda me ne tiştekî el berê hevala her hevî mamosta. her bijî ştara bijî Kurd û Sudan Serçava. Bi vî şeklî heval aniha me pirsî bû Serhedîn Demirtaş rewşa wî ya hukûkî dikeve çarçova wî yasayan na alîkarê Devlet Bahçelî dibêje erê yani dikeve ber vê yasayê normal e ka nûçe çewaye divê naverî de Devlet Bahçelî xwe îfade kiriye ama dîsa jî gotinê terorê bikartîne di nava rêveberên Dewleta Tirkiyeyê de
دولت باخچلی مروی بتنی بو که هنه کوسا نرم داخفی ویج گوتنا خود توش کریه امرو فهم نکه جیران ما حقیقتا عجیبن بالکیشن یا پروبلم می جیناری مرا تونه نورمال از استانبول امامه دچم تیجی دردم جیران مرا تونه اما جیران ما انسان عجیبن هوامنو alikare bakçeli çit beje Fethi Yıldız Jwaşana zindiya haber Türkiye peyameki şan diyarkir ku Selhadin Demirtaş du çarçoveye yasaya nudaya yasaya çarçove jaliye lijneye giştiye parlamento Türkiye ve atı bu kabul kirin pişti kabul kirna yasaya li ser mijara gelo Selhadin Demirtaş vejve yasaya fayda bibine yanna daxuyaniyen cuda hatibundayın hatta vaziri adaleti jiketi bu devri gotenin heneki nakko gotun le Parezeri Demirtaş Mahsuni Karaman beri لسر حسابی خواهی مدیا جواکی بالکشانlı bu serve mijare gotubu ku Selhadin Demirtaş hevali nüvi tene jiber xala sesidu dödiyan ya yasaya cezayan ya Türkiye girtine ev xal danava ve çarşıveye yasayda demek ku ev bir yer bike ve meriyeti bu berdan avan jali hukuki ve tügoman türeye Fethi Yıldız nameye ki şand hemaduvi nameye çid beje Dibi mesela rojnameger jid perse. Tamam. Dibêje birayê Selhadin Demirtaş, Nureddin Demirtaş an hadina ve kadroyên çiyê de ye. Ew ê vegere rewşa wî wê normal bibe lê Selhadin Demirtaş wê di hepsê de bimîne rewşa wî nezelale. Vaya çawa hukuk e, çawa adalet e. Rojnameger dipirse piştî vê nirxandinê alikare serokê giştî MHP Fethi Yıldız peyamekî dişîne dibêje çi weşana bir nameyek dişîne Selhadin Demirtaş di çarçove yasayê de ew xas na dibê weşaş fehm kiriye Selhadin Demirtaş ew ê jî were berdan eger rêxistin çê ku silahê xwe dayine teyîd û tespît eger çê bibe Divê naberê de barwên Bakurê Kurdistanê em binêrin kîjan baro destek dane vê qanûnê Êlih, Çewlik, Bitlis, Dersim, Amed, Colemerg, Idir, Qers, Merdin, Muş, Sêrt, Riha, Şirnax, Wan li ser yasaya çarçovê daxuyaniyekê hevpar weşandine dibêje pêngaveke dîrokî ye tabî li gorî dîroka dewleta Tirkiye ev pengaveke dîrokiye wisa yani di dîroka Türkiye'de heta niha kanûnekî bi vî şeklî derneketiye kêm be zêde be Mustafa Karasu Rezar Mustafa Karasu jî daxuyaniya wî hebû di televizyona Tirkî medya televizyona Tirkî a Kurda ew jî tiştek pir ecêb e televizyona Kurda a Tirkî tê de xwe îfade dike behsa vê meselê dike dibêje pêvajo kêm e yasa gelekî kêm e şertê me yekem û bi tenê ew e ku Abdullah Öcalan seroketiye vê pêvajoyê bike ku ew bang li gerîla bike ew talîmat bide gerîla çawa çi îcab dike ew bike yani ême hêz û quweta me têrê nake ew jî tiştê ku wisa dibêje hevanno bi vî awayê gotiniya we bû yani barwên li Kurdistanê dibêjin pêvajoyekê dîrokî ye tiştê wisa ez xatir ji we bixwazim mala we ava ji bo hebûna we ji bo tevlîbûna we we hûn tevlîbûn we xwe îfade kir her hevin ji vir û pêve ez dikarim dem bi dem we bigirim weşanê Serhat Özdemir mala te ava mamoste gelek spas dikim ev jî alîkarî ne ji bo kanala me her hevin yani eger hûn bikaribin ji bo hûn bikaribin bibin alîkar kanala me pêş bixin parve bikin bibin abone ji nas û dostê xwe re bişînin piştgiriya aborî ku hûn dişînin jî ez vana li hevalê xwe rojnameger yê hewcedar belav dikim yani bilahaya we hebe pir hevalê me rojnameger hene heqeten pêdiviya wan heye di rewşê zehmet dane lê
دبیم ام دستک پشکری بدن مان یعنی به وی شکلی نابه حیات و سنامشه جیهان کیمه یا اوتونه استخدام روزنامه گریه املتک 5 میلیون 6 میلیون چه ببیجن لی سازی و دزگی همه راگهاندن که بکاربن روزنامه گری خواب خنا و فعالیت جیانه که برومت لایقی هم ببینن که اوجی خدمتی بکن تونه yani televizyonun me eheneji pranyon Türkiye, malpere mep Türkiye, rojname mep Türkiye. Yani jibuk em bikarbın da medya Kurdi de bakabtın, medya Kurdan da bakabtın, de benim xaferi Türkiye bikin yani. Müjde tişek famle ki bu kadar eşim sekini. Yani jibu az medya Kurdan da bakabtın, xaferi Türkiye bikim de. Ya jibu xaferi Türkiye nakım. Jibu içid ve westem juara peşkeştikim. Qanebe hum pişkiri bidilmek ve em bizarım ku destek ki. Yani eğer destek jibu Kurdi tune be, vaşanın Kurdi eğer pişkiri juve ne binin, emici biçin şu kadar Türkiye çekin açıpkım. Ama çeyne akım. Yani hun destek, hun sozun pişkiri nedin kanalın me Kurdici, az naçım Türkiye çeyne akım, Arabi çeyne akım, tızmanı ki Haribi çeyne akım, Kurmancı pır xoşe. Kurmancı acayip xoşe. Pır devlemende, bahre, deryaya. Xatırı ve silav reyzevanlı.